Zanistên Civakî, refa 5. Xwendekarê me yê hêja û şêrîn, waneya me yê îro li ser şehîdên me ye, yek ji şehîdên me şehîd Basil e. Îro em ê ana bi hev re li ser şehîd Basil biaxivin. Ji xwe em ê bên û em ê dubare bikin wekî di waneyê me yî çû û di waneyê me yî waneya me yê ana de em ê tim û tim biaxivin, em ê behsa şehîda bikin ji ber ku em çiqasî biaxivin û em çiqasî bêjin em mafê va şehîdan nadin wan. Şehîd rûmeta gelê me ne, şehîd roniya çavê me ne, şehîd ew kesê ku xwe kirin fedakar da ku em jiyaneke xweş biaxivin, jiyaneke xweş bijîn. Şehîdên me, şehîdên me ew gelê, ew kesên ew ê ku giyanê xwe yê pîroz kirin qurbanî ji me re. Ji ber wêna em jî şopdarê riya şehîdê xwe ne, tim û tim em şopdarê riya şehîdê xwe ne. Yek ji van şehîdê me yî bi rûmet şehîd Basel e. Ji xwe ji xwe wekî me got şoreşa Rojava şoreşa gelan e, nemaye şoreşa Kurdan, şoreşa gelan e. Gel ji haw ji her çar aliyê cîhanê, ji çar aliyê cîhanê tevlî nava refên me yî YPG, YPJ, QSD dibin û û dibin tevlî tevlî kerwanê pekrewanê şehîdên me dibin û xwîna xwe yê pîroz ser vê xaka şêrîn dirjînin. Me got şehîdê me ji hemû pêkhatiyan e, ji hemû pêkhatiyan e. Ji Kurd hene, Ereb hene, Suryan hene, Ermen hene. Şehîd Basil yek ji wan şehîdên ku ji pêkhatiyê Ereb e. Yê ku li Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûriyeyê li ser vê xakê şehîd bûye di nava refê YPK de, YPG de. Şehîd Basil ji kû de ji kû derê ye? Şehîd Basil ji bajarê Hesekê. Kîja taxê bû? Şehîd Basil li taxa Salihiyê ya ku piraniya xwe Kurd lê dijîn. Wekî em dizanin taxa Salihiyê piraniya wê xelkê wê niştecihê wê Kurd in. Ema Ereb jî lê dijîn. Di vir de Kurd û Ereb çawa dijîn? Di hundirê taxa Salihiyê, di hundirê bajarê Hesekê de Kurd û Ereb çawa dijîn? Kurd û Ereb bi awayê biratiyê dijîn, biratiya gelan, bi awayê demokratî, hezkirin, aramî, hezkiriyê hev in, di kêfê de, di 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 şê di qehrê de, di her tiştî de bi hev re cîranê hev in, malê wan li ba hev in, di her tiştî de bi hevdû re parve dikin. Şehîd Basel jî nava vê taxê de jiyabû. Hevalê wî Kurd bûn. Li dibistanê Salihiyê xwendiye heta refa şeşan xwendina seretayî bi dawî kiriye ama berdewam nekiriye. Çima berdewam nekiriye? Ji ber ku malbata wî na feqîr bûn, neçar bû ku kar bike. Ew malbata wî ji heşt bira pêk tê û ji xwişkekê. Ew sêyemînê çar bira bû. Û xwişkeke wî jî sêyemînê heşt bira bû û xwişkeke wî jî hebû. Me got xwendina xwe berdewam nekir. Çima xwendina xwe berdewam nekir? Ji ber ku malbata wî na feqîr bûn, hejar bûn, ew neçar bûbû ku biçe dakeve dibistana jiyanê û kar bike û ji bo wî çi? Ji bo alîkariya malbata xwe, dê û bavê xwe, xwişk û birayên xwe bike. Şehîd Tamir pir ji Kurdan hez dikir, pir ji hevalê xwe çima? Ji ber ku di nava Kurda de jiyabû, di nava we hevalî pir Kurd bûn, dibistana ku ew tê de piraniya wê Kurd bû, erê birayên me Ereb jî hebûn lê piraniya xwe Kurd bûn, ji ber wê ew bandorek erênî lê kiribû. Bandorek erênî lê kiribû ku însanekî hij jiyana hevbeş dikir, însanekî ku cudahî di nav Kurd û Ereban li cem wî na tune bû. Ji ber wêna wî ji her kesî hez dikir. Ji her kesî hez dikir. Çi Kurd bana, çi Ereb, çi Ermen, çi Suryan, ji her kes ji her kesî hez dikir. Hevalên wî, hogirên wî, derdora wî ji her pêkhatiyan hebû. Lewma Şehîd Basil jî bi vî dilê xwe yî pak û paqij û zelal diket dirê her kesî de. Şehîd Basil pir ji YPG hez dikir û pir ji fikr û felsefeya YPG û doza wa ji bo ku demokratiyet têkeve hundirê civakê de, wekhevî têkeve hundirê jiya vê civakê de û ev civak bikê mafê xwe ji pir û pir ji vî fikrê YPG hez dikir. Lewma jî ew jî di yekê meha di duwan de di sala 2014 de tevlî nava refên YPG dibe. Şehîd Şehîd Basil Di yekê meha di duwan 2014 de tevlî nava refên YPG dibe. Dema ku şehîd dema ku dema ku şehîd Basil tevlî nava refên YPG bû û cihê xwe di wir de girt, roj bi roj pêş diket. Ji aliyê ramanî de fikrê wî pêş diket, danûstandina wî, zanistê wî, her tiştê wî di nava perwerdê ku di nava refên YPG ku didît bandoreke pir û pir erênî lê kiribû. Ro bi ro ev şehîd Basil bi ro bi ro bi pêş diket. Lewma wî jî hevalê xwe li derdora xwe perwerde dikirin û tim qala YPK dikir û behsa wa dikir, heger ji hevalê hogirên xwe re be, heger ji malbata xwe re be, ev fikra han, ev fikra YPK belav dikir. Di bin bandora wî de, di bin fikrê wî de, di bin ramanê wî de şeş ji birayên wî di malbata wî de ew jî tevlî nava refên YPK bûn. Şeş ji birayên kê? Şeş ji birayên şehîd Tamir, ew jî şeş ji birayên wî, ji birayên şehîd Basil tevlî nava refên tevlî nav refên YPG'ê dibûn. Çima ev birayên şehîd Çima birayên şehîd Basil wekî me got çima birayê wî tevlî nava refên YPK bûn? Çima şeş ji birayên wî ji malbata wî tevlî nava refên YPK'ê bûn? Ji ber ku şehîd Basil dema ku perwerde di nava hevala dît, nava YPK dît, fikra wî, ramanê wî Pir pêş ket, ji ber wê wî jî ev fikra xwe li derdora xwe belav dikir, nava balên xwe fikra YPK belav dikir, nav hogirên xwe de, di hundirê malbata xwe de tim û tim behs dikir, ji ber wê ew jî bû sedem ku şeş ji birayên wî tevlî nava refên YPK bû. Şehîd Basil di dehê meha di şeşê meha dehan de şeşê meha dehan 2014 de ew teqîna ku li Mişêrfê çêbû, Mişêrfê a girêdayê Hesekê, taxek ji Hesekê ye, dema ku teqîn li wê derê çêbû, şehîd şehîd Basil di wê teqînê de şehîd bû. Kengî şehîd bû? Di şeşê meha deha. Sala 2014 de şehîd bû. Rewanê wî pîroz bû qurban ji vê axê re û bû qurban ji biratiya gelan re bi şehadeta şehîd Basil bi yek ji van şehîdê me yî pêkhatiyê me yê Ereb bi vê şehadetê biratiya gelan tê nîşandan. Fikrê demokrasiyê bi vê şehadeta Xwînê ji hemû xwîna hemû gelan çi dide nîşandan? Xwîna hemû gelên me, hemû pêkhatiyên me li ser vê xaka pîroz dema ku tê rijandin, bi vê xwîna ku dirije yekîtî, yekîtiya biran, yekîtiya gelan, demokrasiyet, fikir û fikrê ku YPG qesade pê re bûbû bi vê şehadeta han tê nîşandan. Şehîd Basil me got ji ku derê bû? Şehîd Basil ji ji taxa Salihiyê ya bajarê Hesekê bû. Me got malbata wî çawa bûn? Malbata wî heşt bira hebûn. Ew birayê sisiya di vê malbatê de bû, xwişkek wî hebû. Xwendina xwe yê seretayî tenê qedan ema daket dibistana jiyanê ji ber çi? Ji ber neçariya, ji ber neçar bû, ji ber ku malbata wî feqîr bûn, daket kar û şixul kir, kar kir, xebat kir ji bo wî malbata xwe alîkariya dê û bavê xwe bike. Kesekî welatparêz bû, kesekî hezkirina her kesî di dilê wî de hebû. Hevalên wî, hogirên wî bê cudahî, bê cudahî, bê ku binara ew kurd e ya ereb e ya ermen e, wekhevî li cem wî hebû, jiyana hevbeş, jiyana hevbeş pir hez dikir, lewma jî biratiya gelan dipejirand. Tevlî nava refê YPG'ê bû di meha yekê meha diduan 2014 de û di şeşê meha dehan 2014 de şehîd bû û rewanê xwe yê şêrîn ji vê xaka pîroz re kire qurban. Xwendekarên me yê hêja ana em ê bên pirsên xwe yê nirxandinê çareser çareser bikin. Em ê werin pirsê xwe yê nirxandinê çareser bikin. Pirsa me yekê dibêje çi? Pirsa me yekê dibêje ger heger ku hûn şehîdekî an jî şehîdekê nas dikin yan jî hûn pê bandor bûne hûn dikarin li ser jiyana vî şehîdî an vê şehîda han lêkolîn bikin. û mijarekê ji me re deyne û hûn bi mamosteyên xwe re û bi hevalê xwe, heval û mamosteyên xwe re parve bikin. Pirsên nirxandinê. Pirsa yekem dibêje çi? Berî ana me got, heger ku hûn şehîdekî nas bikin an şehîdekê, hûn dikarin li ser jiyana vî şehîdî mijarekê deynin, hûn bi heval û mamosteyên xwe re parve bikin. Em dikarin bêjin bi hezaran şehîdê me hene, yanî malbatek tune û ku şehîdê wê tun, şehîdek vê malbatê tune ye. An jî kesekî ji taxa me, yanî em zengîn in bi şehîdên xwe, hûn ê li ser jiyana ji yekî ji van şehîda hûn ê biaxivin, hûn ê mijarekê teynin. Wekî mînaka ana ez karim bêjim bi kurtî, em karin bêjin Şehîd Rajal, Şehîd Rajal Xişo li gundê Girsor ji dayik bûye, sala 1091 de yekan de ji dayik bûye, ew jî sêyemînê çaremînê heşt bira ye, di malbateke welatparêz de jiyaye, welatek malbateke ku hezkirina welatê xwe bi şîrê dayika xwe re vexwariye. Mezin dibe li ser li ser welatparêziyê, li ser hezkirina axa xwe û welatê xwe, lewma jî pir bi axa xwe ve girêdayî ye. Ew birayên xwe hemû tevlî nava refên YPK bûne. Hin ji wan esayîş û hin ji wan jî YPK ne. Malbat bi tevahî di nava nava YPK de kar dike. Ji xwe Şehîd Rajal jî beşê îqtîsad dixwend li Hesekê. Dema ku dema ku şer li vê dekê çêbû YPK hat avakirin, tevlî nava refê YPK bû. Di şerê herêma Cizîrê di Gişkiriyê, Cezaa, Serêkaniyê, Til Îd, Til Berek, Til Hemîs, li derdora bajarê Qamişlo, herêma Cizîrê tevlî piraniya şerê wê bûye, bi tiştekî taybet bû. Tiştekî pir taybet taybetiya wî tê de hebû ku hevalekî wî li ku birîndar bûba, Şehîd Rajal ew heval li wir nedihişt, bi çi awayî mabe di ber bombebaranê de, di bin her tiştî de hevalê xwe xelas dikir. Dema himleya Hesekê çêbû, di gundê Evdê de gihişt asta şehadê, şehadetê bi ser bilindayî û rewanê xwe yî şêrîn kire qurban ji vê xakê re. Ev pirsa yekem bû. Pirsa me yî duyem dibêje çi? Pirsa me yî duyem jî dibêje heger ku goristana şehîdan li bajarê we hebe, hûn ê navê wê goristanê bibêjin û hûn ê hestê xwe bidin dema ku hûn biçin ziyareta wê goristanê bikin. Çi hestê we ye? Çi hest bi we re çêdibe? Em ê bêjin çi goristan li bajarê me heye an na? Berê, wekî bajarê Qamişlo, em li bajarê Qamişlo dijîn, goristana Çilce me heye, goristana Şehîd Delîl Saroxan. Ana wek em bêjin em wek şêneyê Qamişlo, em wekî şêneyê bajarê Qamişlo, goristana Şehîd Delîl Saroxan. Her yek her yek û goristana ku li bajarê wî heyî wê navê wê nabêje. Em wek şêneyê Qamişlo goristana Şehîd Delîl Saroxan li cem me heye. Bajarê me heye. Dema ku em biçin ziyareta, dema ku hûn biçin ziyareta vê goristanê bikin, gelo çi hest bi we re çêdibe? Çi hest bi we re çêdibe dema ku em biçin wê goristanê û bi hezaran, bi hezaran şehîdê me li wê dekê ne? Çi hest bi me re çêdibe? Hestê serbilindayê, hest, hestê hezkirinê. Em serbilind in bi va şehîdên xwe, bi va şehîdê xwe yê xweşik. Van şehîdên xwe yî rengîn em bi wan serbilind in ku xwe şehîd xistine û rewanê xwe yî şêrîn di ji me re kirine qurbanî, qurbanî ji bo ku em bigihên mafê xwe û heqê xwe. Em bêjin hestê. Serbilindayê. Û. Kêfxweşiyê, hestê serbilindayê û hestê serbilindayê û kêfxweşiyê. Çima em kêfxweş in? Çima em serbilind in? Em serbilind in bi wa ji ber ku ew însanên. Gihiştine astekê, astekê pir bilind, asta ku rihê xwe, rewanê xwe ji me re kirine qurban û em kêfxweş in jî bi şehadeta wa ji bo me şehîd bûne da ku em bigihên mafê xwe. Bi vî awayî waneya me bi dawî bû, heta waneyeke din hûn bimînin nava xêr û xweşiyê de. Dem baş.